Bêhtir guftûgokirin li ser vê civînê û biryarên tê de hatî standin. Me mêvandariya Nûrî Birîmo, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li stûdyoyê kiriye. Mamoste Nûrî tu bi xêr bê. Spas. Mamoste, nerîna te de giringtirîn biryarên ê ku hatî standin di vê civîna we de çi bûn? Bi rastî yanî destpêkê ez hez dikim bi navê partiya me wek silav û rêz Bo pêşmergên ku a niha bergiriya axa Kurdistanê dikin û rêz û hurmet û piştgirî bo cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî bi rastî ew ê ku hesta niştimanî û netewî berz û dîplomasiya serkeftî ku hîştî berê dinyayê bere Kurdistanê bibê û îro Komilgeha Nêvdewletî beryarekê bistînê û werê piştgiriya Kurd û Kurdistanê bike beramberî ew dewleta tîror ku di rex me de hatî damezrandin. Înca ew kombîna ku li Qamişlo bûye kombîna Komîta Navendî ewa ku daxil bûye ya partiya me gelek mijar tê de hatin guftûgirkirin. Yanî her mijarê sereke mijarê partiya me Ka em li ku ne, ka em çi dikin, ka em çawa dikin, ka proja me çi ye, ka me çi kirî, yanî ev tiştana gelek gengeşe bûn. Çi di warê yanî tekîd bû ku em beşik in ji şoreşa Sûriya, em dijî rejîma ku heta niha bi şêweyekî emnî û îstîxbaratî dike, em piştgirê Herêmî Kurdistan in, em piştgirê siyaseta cenabê Serok in, em piştgirê yanî ev tiştana hemû gengeşe bûn û hemû li meselen li çareseriya hat gerandin ka em ê çawa kanibin Encûmena Niştimaniya Kurdî aktîv bikin, çawa em kanibin Meselen kongrê wê siyemî çawa ew kongir werê li darxistin çawa meselen. Hûn giyan çi? Yanî ev tiştana hemû hemû behs bûn û komîte jî çêbûn û ka em kanibin di va qonaxê de heta mehek din çawa em kanibin yan jî heta du meh din em kanibin çawa rola Encûmena Niştimaniya Kurdî aktîv bikin, rola encûmenê di koalîsyona Sûrî de çawa em aktîv bikin. Çawa em kanibin bi şêweyekî aktîv bi wa penaberên xelkê Êzdî û Şengala yanî bi rastî cînosaydkirî hatine vêrê çawa em wek partî rolek me hebe di xizmetê wa xelkê de tevî ku ew PYD ew ê ku dibên PYD û YPG rêgir in û nahêlin partiya me xizmet. Yek yek bi va xala ser wa şîrove bikin. Destpêkê de ser wez'ê partiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li Rojavayê Kurdistanê. Niha li ku we û wê çi bikê? Bi rastî ême wek partî a niha em pê dihesin û em hez dikin xelkê me jî bizanibê. Em partiyekî çalakiyê xwe û siyasî dikin lê bi şêweyekî bi şêweyekî ne ne bi wa rengê aşkere ku li pêş me. Meselen li herêmna heye her xebata me qedexe bûye û hevalên me tehdîd dibin. Baregayê me qapat dibin di riya li ser destê PYD. Yanî Çima? Çimkî em ne di projê PYD de ne. Em projak cuda ne. Çimkî em me gotî ev kantonna bihna kurdayetiyê jê ne tên. Em ne bi va kantonna re. Em ne bi xweseriya demokrat ew ê ku çi navî lê dinin bila lê nin. Yanî ew PYD tiştekî ji me dixwaze. Yan tê wek wî bifikirê, tê nef cilê wî li xakê, tê di bin kontrola wî de bê ya jî Û ne ku teblîx me tenê kirine teblîx, partiyên Encûmena Niştimanî ya Kurdî hemî kirine. Ji ber wê jî di daxuyana dawî di belaxê de hatî ku ev nema diqedê. Yanî çê nabê PYD carek, du, salek, piştî ev derfetê zêrî, evê komilgeha nêvdewletî, evê UN, UN beryarekê derdixê dibêjê em tên herêmê, em dijî dewleta DAIŞ. Niha niha peymanek nêvdewletî çêbûye. Yanê bi rastî em di filkikê de ne. Em di munatefekî gelek mesîrî ye, gelek hestiyar e, gelek nazik e. Yanî derfetek zêrî di paş va filkê de ye. Ev ê ku komilgeha nêvdewletî, hevpeymanek nêvdewletî çêkê ji Ustralya de heta Kanada, heta Amerîka, heta Brîtanya, heta Fransa hemû werin bergiriya Kurda bikin û bawer bike pêr Çûnik me li UN'ê hebû li vêrê. Em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî çûn. Yanî bi devê xwe berpirsê UN'ê li Hewlêrê yan jî li Herêmê Kurdistan dibêje di UN de li ba me me îtîmad kirî ku pêşmerge hêza sereke û hêza yekê ye tek hêz e, tek hêz e li beramberî terorê radiwestê. Ji ber wê jî ême. Em ji me ji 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 dewletan hemî xwestî dewletên endam endam di komilgeha nêvdewletî de yan jî di UN de me ji wan xwestî ku werin alîkariya pêşmerge bikin, piştgiriya pêşmerge bikin, çimkî pêşmerge niha di meydanê di Iraqê û Sûriye de dibêje di Iraqê û Sûriye de ewî got di Iraqê û Sûriye de hêza yekem e yanê tek hêz e li beramberî tîrorê rawestiye, ji ber wê jî çênabe alîkarî li ser pêşmerge werin birîn. Eva tiştekî gelek baş e, gavek gelek baş e. Belê. Li Rojava mamoste te te got karê we hatiye qedexekirin. Bi şêweyekî eşkere nederketiye li hin bajaran ji ber ku hatiye rawestandin ji aliyê partiya PYD de û ev tişt nema tê qebûlkirin. Berî niha hin partiyan di encûmenê de û partiyên dî jî dawa xwepêşandanên aştiyane kirin. Yanî tu jî tu dibêjê nema tê tehmûlkirin ev wez'ê wilo. Wek Partî Demokratî Kurdistan hûn ê çi bikin ji bo karê we nema bê qedexekirin? Ême wek Partî Demokratî Kurdistan em her tim, belkî di va kombûnê de jî hatibê gotin, em em rêya qapat nakin, rêya guftûgoyê, rêya hîwarê em naxwazin qapat bikin, em naxwazin bigirin. Yanî anha mirovekî a wisa zarokekî biçûk pirs ke bêje çi niha bo Kurda baş e? Ka bila Kurd çi kerasî li xwe kin? Wê bêje yekrêzî. Vêca wextê zarokekî Kurd tu bipirsê yanê zarokî serê Çiyayê Şingalê yan Mexmûrê yan Efrînê yan Qamişlo tu pirs ke bêje çi? Wê bêje yekrêziya Kurd e. Em jî em jî heta niha Bîr û baweriyê me bi yekrêziya Kurd a heye. Bes bi çi rengî Kurd bi yekrêz bin? Kurd bi yekrêz bin de yanî em pêkve bi hev re. Lê carek dî jî wextê tu temaşe dikî li tecrûbê sê sal nîva yan du sal sê sal in derbas dibe şoreşa Sûriyê çawa bû û em li ku bûn û çawa me Encûmena Niştimaniya Kurdî çawa rêkeftina Hewlêrê çêbû û çawa ewana rêkeftina Hewlêrê rûxandin, têkdan, cîbicî nekirin. Aniha Yanî me bîr û bawerî zeîf e. Yanî niha derfetek ji Kurda re heye li Şengalê, li Mexmûr, li Vêrê, alemek wellahî metarê Hewlêrê ranawestê teyarak derê yek tê, çek derin, çek tên. Yanî yanî baş e bazar li ser Kurda vebûye di vê derfetê de em ê temaşe kin di PYD televîzyonatê xwe de êrişî Partî Demokratî Kurdistan dikin, êrişî cenabê Serok dikin, carê dibêjin pêşmerga Şengal Nizam çi kirî ev tiştana eyb in. Yanî ev ev propagandê li ser ragihandinê berdin, evê ku xelkê me hevalê me hepsî hene baş e, hevalekî me qiyadî Husên Îbiş li Efrînê di hepsê de ye. Bi deh deh yanze donze heval me li Efrînê di hepsê de ne. Hepsiyê me werin berdan. Hevalê me Mislim li Kobaniyê çûne dua kir, kom civînik kir. Çi nekirî, tefxîx nekirî, ne DAIŞ e, ne DAIŞ e, Mislim Mihemed e. Çûye ne dua kir, bi şev çûn li xelkê xistin û di pozên Mislim şikandin û ew wêneyên cenabê serok wan dire. Yanî yanî bawer bike erê ne bi wa rengê tu bêjê qedexe, qedexe ye em nikarin a wisa bil lê ne, ne. Ê me heqê me heye wek hizb, wek partî, heqê me heye wek Encûmena Niştimaniya Kurdî em a niha rolekê bilîzin. Heqê me heye em heqê me heye em bi hev re rolekê bikin. Lê wextê me dî derî hatin girtin, hemû hemû şêwe li pêş me vekirîne. Me heq heye wek serkirdeyetiya Partî Demokratî Kurdistan em bi rola xwe bi em ne mecbûr in yanî her tiştekî bikin qurbanî Bêjin ya exî em em hez nakin bira ku ji çêbe, em hez nakin nakokî zêde bin, deha deha. Ê bes dawiya dawî wextê bigihîne derecakê, derecakê dinya hemû hatî gortin. Yanî komilgeha nêvdewletî hatî nav te. Berê berê te xwepêşandanek dikir da ku te şanî wezîr weza te şanî meselen cada Fransî bida ka çi. Wezîr Xariciyê Fransa li vir e, Wezîr Xariciyê Nemsa li vir e, Wezîr Xariciyê Lubnanê li vir e, yê Emrîkî li vir in. Hemû rojane George Bush derdikeve dibe Kurdish Forces yanî Quwatil Kurdiyê. Rojane êvarê derdikeve Kurdish Forces. Wa bî yanî ev tişt ev tişt di xewna de nedibin. Anha tiştin dibin. Yanî. Belê mamosta we jî wek Partî Demokratê Kurdistan Sûriyê we piştevaniya xwe ji bo Serokê Herêmê re û Pêşmergeyên Kurdistanê re we nîşan daye di şerê DAIŞ re. Çi Partî Demokratî Kurdistan heye ku piştevaniya xwe pê bidê we? Belê me me her tiştek heye. Ê me em wek hizb, wek partî me xelkek heye, xelkekî. Xwebexşî, xwebexşiyê bikî. Me bi hezara genc hene, bi hezara genc hene xwe bidin pêş. Eger lazim bibe, îhtîyac bibe bi hezara genc hene wek leşkerî Kurdistan, wek pêşmergeyî Kurdistan kar bikin. Me bi hezara kewadir hene wek tebîe bikin. Me îmkaniyat çawa îmkan lê lê wekî dî di va zerfî ku niha ev zirûfê ku niha PYD bi yarmetiya rejîma Esed li Qamişlo û Efrînê û Kobaniyê kirine kantonin emnî muxleq, ev dihêlê tu îmkaniyatê xwe berz nekî yan îmkaniyatê xwe de der wekî dî wek Partî Demokratî Kurdistan çawa em çar teref bûn, çar hizb bûn, çi gund li Rojavayê Kurdistan tune ne ku kewadrê me lê tune ne. Çi gund li Rojavayê Kurdistan tune ne ku melakê me lê tune ne, xelkê me lê tune. Hûn gihane nuqta dawiyê ji tehemulê? Yan hîn bêhna we hinekî dî fere hûn karin hinekî dî jî Ne mewdû eger destê me de bê em ê heya bi heya bêhna xwe fere bikin. Destê kê de ye nexwe? Ne qonax qonax li me teng dibê. Qonax qonax derfetin tên. Tu mecbûr e tu mecbûr e tu mecbûr e derkevê ji wa semta xwe. Yanî ew semt ew semt ne heta dawiyê berdewam bê. Yanî yanî te te tewequ yanî mesela bo nimûne em bêjin ereba Îranê xelkekî tewequ nedikir Emrîka tedexul bikê û digotin heta Obama li ser hukm e ne meqûl e heta întixabat bibin George Bushekîtî werê tede. Ev tekehunat ev hemû têk çûn. Aniha DAIŞ Sûriye û Iraq û Lubnan kirî yek, yek dewlet. Îtîfaqî Sykes-Pîko nema, sînorê Sykes-Pîko nemane. Û mujtema dewlî jî wek wê re teserruf kirî, li pêş mujtema dewlî jî ew sînorna nemane. Yanî çawa meselan ji Tehranê de heta behrê sînor nemane, li pêş komelgeha nêvdewletî jî wextê beryarekî derdixê 2170 beryar derdixê dibêje dijî dewleta DAIŞ. Yanî wek bin bendê heftê de teht fasli sar em ê li teror xin dewle DAIŞ yan jî Cebheti Nusra de ew jî îtîbar dike sînor. Meselan bo nimûne di li Reqayê teyaranekî li DAIŞ xistî. Erê kî ye? Rejîm dibêje ez bim. Ne, ne we ye. Yanî çi melûmat li ba me jî nînin kî ye. Lê lê xuya ye komelgeha nêvdewletî yan jî ev hevpeymanê nêvdewletî ev ê ku çê dibe ev balafirên gidarin wê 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 nizan wê wê nebêjin wela ev Sûriye û ev Iraq e û ev yanî ew sahê Sûrî û Iraqî û Lubnanî bû yek. Di wextê wextê ev tetewuratna meydanî û siyasî giştik dibin ne meqûl e em jî wek Partî Demokratî Kurdistan, wek Encûmena Niştimaniya Kurdistan bêjin wellahî çinkê em bikin birakujiyê çêbibê yan jî ev ev PYD nayê rê ya jî yekrêzî yanî hînga gerek ew jî teqdîr kin yekrêzî di ku de ye ew jî teqdîr kin em li rex rejîmekê bin komelgeha nêvdewletî hatîn. Eger teqdîr nekirin mamoste. Yanî ez dixwazim bigêm wê tu ji min re bêjê mamoste yanî win ê çi bikin di vê qonaxê de heta niha beyanat nema fêdê dikin win jî Temam temam ez jî zanim ez jî zanim dîrok li kesî nayê rehmê. Belê mantiqa me mantiqa me bihna barûtê jê tê. Mantiqa me bere şerekî cîhanî de rê. Yanî yanî ev rojê ku niha Sûriye û Iraq û Lubnan û evê saha bûye yek û hidûdê Sykes-Pîko nemane, tînê bîra me şerê cîhanê dû çawa çawa Hitler destê xwe avêt Rûsya, destê xwe avêt Brîtanya, destê xwe avêt Fransa û hicûm ser alemê kir û bû sebeb ku hilfikî nêvdewletî dijî wî çêbû. Aniha jî Maalesef Îran wa dike. Îran e û Bexdad e û Dîmeşq e û pêkve û bi hev re şol dikin û PYD didin şolê û DAIŞ didin şolê. Yanî destdirêjiya temadî bûye, zêde bûye, ecwa ecwaê herbê ne. Yanî ew herba jî li min û PYD re nawestî heta em li hev bikin yan li hev nekin guhartinê di Sûriye de bibin û nebin. Ev şerekî li pêş me ye. Di wa şerî de divê em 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 wek Partî Demokratî Kurdistan em ê jî hîsabatê xwe bikin. Namê yanî ew bi pîvanin kevin. Şeklê ku yanî çinkê çû tê perê. Baş e, baş e mamoste. Pîvanên nû wê çi bin? Gavê we ê nû wê çi ne? Em ê teamul bikin bi ehdasa re wek hene. Tiştin nû tên meydanê. Bawer bike ji destpêka avê de, Wek çi, wek çi mamoste? Belê. Ji destpêka va avê de êrişkirinê DAIŞ, teherruşê DAIŞ û baqî ecendatê îqlîmî bi herêmî Kurdistan, bi kurde, bi kurdayetiyê, bi Kurdistanê ew teherruşa wê tiştna bi xwe re bîn meydanê. Çimkî guhartinên mezin di deverê de çêdibin, guhartinê mezin wê şerekî mezin, înca em jî em em dizanin xeyaratê me çi ne, em bi kê re ne, em. Belê. Ev alîkariya navdewletî bo Herêma Kurdistanê û piştevaniya dewletên Ewropî û Emrîkî ji Herêma Kurdistanê re, bandora wê çiqas e li ser rewşê li Rojavayê Kurdistanê? Ti bandore heye yan na? Zanê taze tiştê ku ez hez dikim bêjim û min got jî. Iraq û Sûriya bû yek, sahe bû yek. Heta Lubnan jî. Duhu Wezîrxarîciyê Lubnanê Cubran Basî li Bexdadê dibêje hîç ferq tune Lubnan û Sûriye û Iraq yek welat e. Taban ew cemaetê Mîşêl Ewn e, em jan Mîşêl Ewn, zavê Mîşêl Ewn e, Mîşêl Ewn jî bi Hizbullah re ew jî di wa ewê de dil dê. Yanî û hatibû spasiya wî dikin, seredana Bexdadê kir, hat seredana herêmê kir, çû penaberên xiristiyan dîtin. Spas yanî. Lê yanî ew jî dibêje yanî ev sahe wextê bû yek tiştekî gelek normal e, Rojavayê Kurdistan û vêrê jî dibê yek, dibê yek sahe. Niha niha tu zanê ji ji sînorê Kuwêtê de heta sînorê Fîşxabûr ew sînora nemayî. Bi Siûdiyê re nemayî, bi Urdun re nemayî. Yanî çawa me rojelav rojelatek nû nexşek nû tiştên wisa yanî ez dibêjim ez dibêjim taze ew şerê digotin ew xelkê tewequ dikir yan jî digotin bibê nebê taze ez bêjim dest pê dike wek min gotî bi rastî bihna barûtê ji mantiqekê ji cada kurdî tê xwestin ji tevgera siyasî kurdî tê xwestin ji Encumena Niştimaniya Kurdî bi taybetî ji Partî Demokratî Kurdistan tê xwestin îadet hîsabat carek din em çawa bi va rewşê re bidin û bistînin. Roj rola me çawa di va rewşê de aktîv bê ew ji me re muhim e. Belê. Belê zor spas mamoste Nûrî Brîmo endamê Komîta Navendî yê Partî Demokratê Kurdistan Sûriye di me re amade bûyî li stûdyoyê. Spas. Spas.